Sibera berxwedan û nasnameya li ser dike. Fatih Saruhan. Di dîroka mirovayiyê de têkoşîna jinan a ji bo bi destxistina mav û jiyana azad her tim berdewam kiriye. Heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê rojeke girîng e ku nîşaneya vê têkoşînê û daxwazên mav û azadiyê ye. Îro heştê Adarê ne tenê ew rojek ku mafên jinan tê pîrozkirin, di heman demê de rojeke vejînê ye ku gavên pêwîst ên ji bo wekheviya zayendî û çareserkirina pirsgirêkan tîne bîra me. Hê jî em di şano, huner, wêje, siyaset û gelekwarên din de gelek caran li şopên newekheviya zayendperestiya civakê rastîn. Di civakê de hê jî têkoşîna jinan a derbarê van mijaran de berdewam dike. Bihêzbûn û azadiya jinan dê wateya bihêzbûn û azadiya civakê. Dengê jinan dengê civakê ye. Em dikarin derbarê têkoşînan jinan a li ser dikê ku li dijî zayendperestiya civakî ye çend tiştan bibêjin. Şanoya Kurdî wek qadeke bîrdariya kolektif ne tenê kodên çandî di heman demê de rastiyên civakê jî dîne ser dikê. Li ser vê dikê jin hem wekî kirde hem jî wekî temsîl wateyeke mezin bi dest dixe. Temayên jinan ên di şanoya Kurdiya modern de ku ji salên 1980 heta roja me berdewam dike, nîşaneya derbasbûna jiyana modernin. Di lîstekên serdema destpêkê de karakterên jin ku zêdetir wek rexneya feodal derdikevin pêşberî me, piştî demekê wek helwesteke siyasî ya tevlihev, piralî û polîtîk tên ser dike. Di repertuara komên şanoyê yên wek navenda çanda Mezopotamyayê, teatra jiyana nû û ya şanoya aram û gelek komên şanoya Kurdî yên din de çîrokên jinan ciyekî berfireh dikirin. Di guhertinên hemdem ên çîrokên klasîk ên wekê mem û zîn de jî nêrîna jinan derdikeve pêş, ne evîna zînê. Lê helwesta wê ya li hember zexta civakî xurte. Di lîstikên muzîkalî ên ku li ser bingeha kevneşopiya dengbêjan a dengê jinê ne tenê hêmaneke estetîk e, di heman demê de wek formeke berxwedanê jî tê bikaranîn. Di lîstikên wekî jinên nexuya, jinên çiyê, jineolojî de çîroka kolektif a jinan di çarçoveyeke polîtîk de tê pêşkeşkirin. Di şanoya Kurdî de ku di bin siya qedexeyên li sar ziman de pêşketiye, lîstikvanên jin ne tenê li ser dike, di heman demê de di pêvajoyên hilberînê de jî rolên çalak girtine ser xwe. Ji nivîskariya lîstikan bigire heta derhêneriyê, ji ekîba teknîkî heya dramaturjiyê, karê jinan di hemû waran de yek ji bingehîn şanoya Kurdî ye. Nemaze di salên dawî de komên şanoya jinan ên ku li bajaran hatine avakirin, hem metnên resen ên ku bingeha civakiya kevneşopî dipirsin, hem jî mijarên siyasî rojane ku nîqaş dikin afirandine. Di van metnan de jin ji qurbanbûnê derdikeve û dibe vegera çîroka xwe. Mijara jinê di şanoya Kurdî de ne tenê wek mijareke zayendiya civakî, di heman demê de bi nasname, ziman û polîtîkayên çandî ve jî girêdayî ye. Cihê jinê di ziman, çand û bîrdariya kolektif de li ser dike dîsa tê afirandin û şîrovekirin. Îro di şanoya Kurdiya diasporayê ya li Ewropayê de jî lîstikên derbarê têkoşîna jinan cihekî girîng dikirin. Di van lîstikan de ku serpêhatiyên nifşên cuda, çîrokên koçberî û sirgûnê, lêgerînên nasnameyê dike mijar û jin ne tenê wekî hilgirên çandî, lê wekî pêşengên guherîn û veguherînê tên nîşandan. Jin di şanoya Kurdî de hem li ser dike û hem jî pişt dike têkoşîna xwe ya hebûnê didomîne. Ev têkoşîn ne tenê ji bo wekheviya zayendî di heman demê de ji bo ziman, nasname û mafên çandî jî tê dayîn. Dik ji jinan re hem qadeke xwe îfadekirinê hem jî platformeke berxwedanê ye.